Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Temaşevanê hêja, Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Em bora nin xeleka di dua sîreta Ebu Bekir Siddiq razîbûna Xwedê li ser bi. Ev zilamê han gelê misilmana wellahî gava gin behsa wî nadikin wek em behsa çiyayekî dikin, gava gin behsa wî nadikin em xwe biçûçik dibînin keenu em li pêşiya çiyakî disekin gelê misilmana. Ev zilamê han ê gi bi nefsa xwe û bi malê xwe û bi layê xwe û bi zarokê xwe û bi şivanê xwe di riya dawa Îslamê de bûn, di xidmeta pêxemberê Xwedê de bûn sallallahu aleyhi ve sellem. Ebu Bekir Siddiq bi nefsa xwe pêxember re bû aleyhi selam. Û layê wî Ebdullah, Ebdullah bi ro diçû ba Qureyşiya ji bo gibine bêka çim û amara li pêxemberê Xwedê dikin û bi şev dihat ji pêxemberê Xwedê re digot sallallahu aleyhi ve sellem bê xeta Qureyşiya çilo yê. Qîza wî ne Esma, razîbûna Xwedê li ser bi, xwarin girê dida û davêt ser pişta xwe ji Pêxember aleyhîsselatu selam ji Ebû Bekir re dibir. Qîza Ebû Bekir bû wek hûn zanin Esma qîza Ebû Bekir bû, razîbûna Xwedê li ser her dua bi. Şivarê wî Amir bin Ebî Fuheyra pezê xwe jî dibir ji bo gi dewsa Pêxember û Ebû Bekir dewsa wan xera bike, Qureyşî bi wan nehsin bêka di kur çûne di kur derbas bûne. Fe Ebû Bekir razîbûna Xwedê li ser bi, bi xwe û bi nefsa xwe û bi ehlê xwe û bi malê xwe bi temamî di xidmeta dînê Îslamê de bû gelî misilmana û nesîbik mezin û himlik û barik mezin ê Îslamê Ebû Bekir Sidîq razîbûna Xwedê li ser bi raştibûyê. Di vir de gelî misilmana gerek em Ebû Bekir Sidîq razîbûna Xwedê li ser bi em wîna ji xwe re bikin qudwet û Esma ji xwe re qîzê me gerek em van xwişkê xwe jî dikin. Gerek Esma ji te bibe qudwet. Lê Esma ew xutûrata han jî dikir fî sebîl û ji bo çi? Ji bo wê xwarinê bigîne bavê xwe û bigîne pêxemberê Xwedê sallallahu aleyhi ve sellem. Abdullah gerek ew ji mer bibe qudwet. Ewla emrî wî bû. Ewla emrî zarokê misilman e îro mesela. Êge ewla emrê wa be. Gerek îhtîmama wa jî bi dînê Îslamê be. Yanî gerek îro xelk yanî gelek ji misilmanê me îro. Me'el esef yanî. Yanî cana wê zarokê xwe bişîne filan cî em nabê kuê dikê û bişîne filan cî filan cî wala ji bo çi ji bo musteqbelê wa biemînîn. Ma musteqbelê wa nav ne misilmane tê biemînîn. Yani tê wa têx nav guneha di tê têx nav guneha di wala layim hayê te ji dînê te hebe. Yani ka te çi musteqbel ji vî lawê kir hişt yanî. Te ev law xist agir di dinyayê di di axiretê de. Lê Ebû Bekir razîbûna Xwedê ser bi di wê neîmê de bûn û zengîn bûn û dolemend bûn xelkê îhtirama wa digirt Lê dixwest musteqbelê zarokê xwe biemîne. Ev musteqbelê zarokê gelî misilman e. Gava ku zarokê xwe ji nav kufrê derxînim û ji berê we bidim bal îmanê. Gava ez we ji nav mujteme'ê û bajarê ne misilmana derxînim û ez berê we bidim bajarê misilmana. Ha ev vî çaxî musteqbelê musteqbelê zarokê xwe ez eminînim. Ha ev musteqbelê gelî misilman e. Ma qey em û zarokê xwe me çend sala ciyana me çend sal yanî. Heyata me çend sal e. 40 50 70 100 dûr e. Musteqbelê mezbût ew gava gi zarokê xwe bielmîn gi bê çawa xidmeta dînê Îslamê bikin, çawa xidmeta misilmana bikin, çawa xidmeta xelkê bikin wa bin bal Îslamê. Ha ev musteqbel gelê misilman e. Fe Ebû Bekir razîbûna Xwedê ser bi wilo bi zarokê xwe kir. Ebdullah jî wek zarokê me bû îro, wek xordê me û gencê me bû îro ew jî ewla emrî bû, karîbû ew jî heşî wî na guneha bike û bi dû keçika dû bi dû keza û keza ne bes wilo nedikir. Ebû Ebdullah di xidmetê xidmeta dînê Îslamê de bû. Ebdullah di xidmeta pêxemberê Xwedê de bû sallallahu aleyhi ve sellem. Û nefsa wê jî Esma. Yani em bar xuşkê xwe jî dikin gerek Esma bi qudweta te. Yekî wek keçik wek Esma, wek Xedîce ev ê wile gerek bi qudweta qîzê mero. Bal hicaba wa, bi bal dînê wa, bal hişkirina wa ji pêxemberê Xwedê re, bal hişkirina wa ji dînê wa re. Yani bera heya xelkê yani ê ne misilman jî gerek henekê xwe mero nekin dola hûn misilman hûn riya misilmantiyê nameşînin. Fe gerek em zanibin em bi Xwedê Teala Azze ve Celle razî bikin û dûre em zanibin bi rastî em em vî dînê han dimeşînin. Ma em henekê xwe bi nefsa xwe dikin. Yani gava ez ez misilman im û hicaba em ne hicaba misilmana yî. Ez bê misilman im û ji dil mêja dikim û siya berdidim. Û ez misilman im, ez di roja rojî digirim û ez xîbeta xelkê û nemîneta xelkê dikim. Û ez misilman im, ez ji birê xwe nî misilman diqehirim. Ka misilmatiya min çi tê ma? Fe gerek Esma razîbûna Xwedê ser ew ji mer bi ji wer bibe qudwet gelê xwişka. Û Ebû Bekir ji xwe gerek qudweta me gişa bi. Ebû Bekir yanî hedîsa Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem gava bi îmana însan temam nabe heya gava gi Pêxember aleyhi selam yanî heya gi hiş Pêxember bike ji nefsa xwe jî bêhtir. Li wir neh te îmana însan temam dibe. Ve Ebû Bekir yek ji wa însan e bi gelê misilman e. Bala xwe bidêne bê bê wek hedîsa sahîhên Bara bin Azib rîwayet dike bê ça çi ji pêxember dikir aleyhi selatu selam. Ew behsa xwe û pêxember dike dibê wextê gava ge em penaber bûn em hicret bûn em çûn bal Medînê got em ro û şevkê em ev qeysî dimeşin. Bine bê çi qeys ezab ber vê dawa han dîtin gelê misilmana. Û ê me bi xweşkawî hejmar hatiye û di vê rehetiya han de di vê xweşiya han de û hîn em nadin dû dînê xwe. Û hîn em dû îslama xwe nakevin, em dû guneha dikevin, em dû ne misilmana dikevin. Wellahî Xwedê Teala Ezze we Cel hesab me bînî. Em bi hêvînê Xweda Ezze we Cel me vegerîn. Di vir de dibê em em dimeşin şev û rokê got em sekinîn. Ne darik heyî. Got em çiqîna nîro li wê sehraa Mekkê û Medînê gelê misilman zan dinya gelekî germ li wa bajara. Got em sekinîn ne darik heye ne sîk heye em xwe bidin ber. Got wela got me sexrak mezin yanî tehtik mezin got me dît. Got me em çûn nêzîkî wê got piçik sî li ber heye. Got ew ew sîya han got rabû me ew gemara han da alî me paqij kir û got min ji pêxember û min raxist jî ji pêxember aleyhi selam got min ya Resûlê Xwedê tu gelekî teebî yî tu gelekî betilî yî bêhna xwe ber xwe bireyehî. Got pêxember aleyhi selam rûnişt. Ez vir dîsî bisekin gelê misilman e. Ma gelo Ew Bekir jî ne pêre bû. Ma Ew Bekir jî ne teebî bû, ne ezîbî bû, ne betilî bû. Lê Ew Bekir yanî hedefa wî na û derdî gi pêxember sallallahu aleyhi ve sellem rehet bi. Gi pêxember aleyhi selam têr bi, pêxember sallallahu aleyhi ve sellem ne birçî bi, pêxember aleyhi selam ne betilî bi. Gelekî hiş pêxember dikir aleyhi selam. Rabû pêxember sallallahu aleyhi ve sellem serê xwe li wir danî û Ebû Bekir rûnenişt gelê misilman. Ne gola zêtanişt pêxember ji xwe rûnê ez ê bêhna xwe berdim na. Ev zilamê ha rehetiyê nizan, nas nake. Çû gozê binem dora xwe hawirdora xwe binerim bê ka kes gelo li me digerin Qureyşiya wek hûn zanin gelê misilman e yanî istinfar çêkiribûn li Mekkê êgi pêxember bîne êgi Ebûbekir bîne me em ê sed devî bidin wan yanî gelek caîze danî bes êgi wana bîne sax bîne mirî bîne elmuhim wana bîne ji bo nehêne bigihên Medînê. Ebûbekir got min dora hawirdora pêxember sallallahu aleyhi ve sellem dora xwe me nerî tişt xuya nekir got rabû min şivanek dît Got ez pêx qedîm min çûm nêzîkî wî na, min silav lê kir, min pirsa navî kir û min got ev pezê yan pezê kê, got wela pezê kê ji Qureşî ya yê. Got min ê Qureşî nas kir. Got min got hinek ji mer hinek jî yê nadoşe. Got berê. Got rabû wek taskê wek satilkê got min jê re anî. Got rabû guhanê wê heywanê got ji mer got paqij kir û got min paçik jî danî ser devê wê satila han û got ji mer ew şîrê han tê dot heya Ge xelas kir. Gora bû ez jî go go şîr gelekî germ bû. Şîr germ e û ew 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 cewê han jî gelekî germ e gelê misilman dinya germ e. Gora bû me av jî li binê satilê dikir. Me av binê satilê kir binê kir ji bo piçikî ew şîrê han piçikî bicemide. Ne bûz cem we hebûn û ne mukeyîfat hebûn ne beradel cem we hebûn. Go de piçikî wek tibê hêwî bû yanî piçikî cemidî. Go ez çûm ba pêxemberê Xwedê sallallahu aleyhi ve sellem. Min go ya Resûlullah keremik vexwe. Rabû Pêxember aleyhisselam raşt wî şîrê han û vexwar. Li vir bine gelê misilmana hişkirina Ebû Bekir ji Pêxember aleyhisselam. Kê ew şîr vexwar? Pêxember aleyhisselam. Wextê Ebû Bekir dayê dê Ebû Bekir jî dibêjî dibê Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem wextê vexwar got vexwar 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 heya got ez razî bûm. Û rîwayet kir heya ez heya min ez ez têr bûm. Heya gitîbûna min şikest. Yanî pêxember vedixwe û tîbûna te dişkê ya Ebûbekir. Pêxember vedixwe û tu têr dibî ya Ebûbekir. Pêxember vedixwe û tu razî dibî ya Ebûbekir. Ji bo ku hûn zanibin yanî Ebûbekir hiş pêxember dikir ji nefsa xwe jî bêhtir gelê misilmanan. Ev Ebûbekir e. Ev zilamê di dua bi dû pêxember de ye aleyhissalatu vesselam. Ev xelîfa pêxember aleyhissalatu vesselam. Lazim gelê misilmanan Ebûbekir ji xwe bikin qudwet be çi di çi bi çi ezabî ev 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 dînê han ji me re qedema gelê misilmanan. Serpiyê wa ev misilmatî giya me. Vê ne ne bi xweşkayî ev ev dînê han ji me re hat. Bi te'b ev dînê han hat. Yani em binere em dixwazin vir de dîse em bidin xuyakirin zarokê xwe re û ji nefsa xwe re jî, ji pîrekê xwe re jî, ji xwişkê xwe re jî bêçawa Pêxember aleyhi selam û Ebûbekir birçîbûn û tîbûn û betilandin û te'bandin di ber vî dînî dîtin. Misilmatî gerek em Ebûbekir ji xwe re bikin qudwet. Wê birçîbûna han gava ke em îro ser xwe nêrû dinên ser sifrê a ne wextê iftarê gavek din biftirin. Dibîn maşallah deh şikil çeşîtê xwarinê ser ser sifra me ne. Zarokê me ya zarok cana ev çi xwarin in û ji vê xwarinê naxwim û eva dilê min narivêna Wellahî Xwedê Teala hesab mer bibînin. Yekî wek pêxemberê Xwedê sallallahu aleyhi ve sellem. Yekî wek Ebu Bekir razîbûna Xwedê li ser be. Tî bûn birçî bûn û teebî bûn û te'b ber vî dînî dîtin û ê me ev xwarina hin pêqayîl nabin. Ê me ne ne av tenê ser ser sifra me gelê misilman e. Av û şerab û esîr û kola û nizam çi giş ser sifra me ne û pê nerazîn. Ê gerek ayeta Qur'anê bîn têxin nav her du çavê xwe û em têxin ber çavê xwe em lê binerin. Ayeta Qur'anê me dibe çi? Wela tusalunne anin naîm. Wallahi Xwedê Teala sibê hesabê hesab ter bibîne. Ka te ew neîmê han wî neîmê han de. Yani neîm û hesab te bê kirin. Ka me çi cewaba xwe pêş Xwedê Teala Azze ve Cel bidin? Ev çekê em li xwe dikin, ev çekê em li xwe dikin. Ev xwarina em dixwin. Ev seyare û erebê gim lê siwar tên. Ev malê gim lê rûdnên, ev kondîşê gim mer pê pêketîne. Hindir di cemîdên dinî vê havînê tê beqey tu çile de yê. Wê Xwedê Teala hesabê vê gişî mer bîne. Gerek em zarokê xwe jî sîreta Ebu Bekir bidin zarokê xwe ji bo çi? Ji bo ku sibê ev ev mişkilê han ev sorunê han ji mer dernekev gelî misilman e. Yani yekî wek Ebu Bekir dû pêxember de ev birçîbûn han dît, pêxember aleyhi salatu selam ev birçîbûn han dît û ême em em nikarin debar bikin wela ser xwe ser dina xwarin ya ser di şikil xwarin. Ebu Bekir ev Ebu Bekir bû gelî misilman e. Hedîsa di Pêxember aleyhissalatu vesselam yanî Ebu Bekir giyabû derecakê derece es-siddiqiye. Ev derece han derece han bi du derece nübûwetê dî. Xweda azze ve celle dibêje dibêje feulaike ma'allezine en'ama Allahu aleyhim minen nebiyyine ve's-siddiqine. Siddiqin Ebu Bekir Siddiq ji wa bû gelê Müslümana. Ve'ş-şuhedai ve's-salihin. Fe Ebu Bekir giyabû derece siddiqiye. Ebu Bekir Pêxember aleyhissalatu selam wek hedîsa Buxarî Buxarî rîwayet dike rehma Xwedê lê be ji hedîsa Enes razîbûna Xwedê li ser be dibêje dibe Pêxember aleyhissalatu selam çû ser çiyayê Uhud. Xwe çiyayê Uhud Pêxember aleyhissalatu selam ji çiyayê Uhud de digot digo Uhud cebelun yuhibbuna ve nuhibbuhu. Digo Uhud çiyake hicmet ku em jî hicê dikênê. Pêxember aleyhissalatu selam carkê ew Ebu Bekir û Umar û Uthman çû ser çiyayê Uhud. Çiyayê Uhud hejiya. Pêxember aleyhissalatu selam nigê xwe lê xist Got Uthbut Uhud. Got Uhud bisekin. Herekê nek. Ma tu nizanî bê kî ser pişta te ye. Pêxemberek ser pişta te ye. Û Siddiqekî û du şehîd in. Siddiqek yanî Ebu Bekir Siddiq razîbûna Xwedê ser be. Ve şuhedai ve salihîn. Em hêvî gelê misilman e ge em Xwedê Teala Azze ve Celle qewetê bidin me em karibin sîreta eshabiyê Pêxember aleyhi selam ji zarokê xwe re û ji pîrekê xwe re û ji xwişkê xwe re û ji qîzê xwe re em bidin xuyakirin û em bihêlin ge ew ji me re bibin qudwet. Yani Ebu Bekir û eshabiyê Pêxember aleyhi selam ji me re bibin qudwet. Em hêvîn Xwedê Azze ve Celle qewetê bidin me û bide we inşallah û em dînê xwe vegerin û em eshabiyê Pêxember aleyhi sallallahu aleyhi ve sellem em ji xwe re bikin qudwet. Amîn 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 welhemdulillahî rabbil alemîn û heya heleqa bê hûn bibîn kêf û xweşiyê de. Wesselamu aleykum we rahmetullahi we berekatuhu.